Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin ve la udwane illa ala'z-zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelî temaşevanên hêja û guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîsa em li pêşberî we ne. Di tefsîra Sûrê E'la de Rebbê Alemê di ayeta çardeha de wiha ferman kir, Estaizu billah. Qed eflehe men tezekka. Bêguman ew ê ku xwe ji gunehan paqij bike. Ew serfiraz bûye. Qed eflehe men tezekka. Di ayetê de ev fi'la tezekka derbas dibe. Mana fi'la tezekka ew însanê ku nefsa xwe bixe bin emrê xwe de, ne ku ew bikeve bin emrê nefsa xwe de. Û xwe paqij bike, xwe bişo ji temamê şirk û guneha û îmanê bi yekbûna Xweda bîne, emrê Xweda pêk bîne û ji nehyê Xweda, ji qedexeyê Xweda xwe dûr bike. Tezekka mana paqijiyê tê mana ku însan bi dayîna zekatê xwe paqij bike tê wê manê jî. Lê belê ji ber ku ev ayeta han ev sûrê hanekê li Mekkê nazil bûye ev raya hanekê nehatiye ecibandin. Ji bo vê yekê di vê ayeta han de yanî tezekka mana paqijî ye ku însan hem xwe paqij bike hem jî malê xwe paqij bike. Tezekka qed eflehe men tezekka yanî ew ê ku xwe paqij bike ji temamê neqenciya, nebaşiya û ew ê ku xwe bişo ji vanekê. Malûm e di serê sûre de Rebbê Alemê dema got ku Sebbîhîsme Rabbîkel A'lâ ellezî xeleqe fesewwâ wellezî qeddere fehedâ wellezî exrece ma îlâ axir ayê. Rebbê Alemê behsa wesf û ewsafê xwe kir, xwe bi me da naskirin û delîlê wê nakê ku em Xweda nas bikin bi me da fêmkirin, me teşwîqî bal tefekur û teemmulê kir. Ku em vanekê em bêjin em em bifikirin û di pey de jî ewan kesê ku xwe ji vê dûr bikin Rebbê alemê ew ê ji te re bêjim wa bixwe kurd e, wa bixwe dojehê de cehennemê de behsa wê kir, di pey de jî bi vê ayeta han jî ew kesê ku xwe ji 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 qirêj û gemara şirk û gunehê guneha xwe bişo, ka îdî mukafat û em bêjin ew kêwa çi ye, Rebbê Alemê bi vê ayeta han jî wênakê bi me da fêmkirin ka ew ê ji te re bêjim ew ê çi bide van însana. Îdî di vê ew fi'la han de got tezekka, malûm e maneke wê zehf fereh heye. Yanî ew kesê ku teqwa xwe zêde bike, ew kesê ku em bêjin xwe ji temamê guneha û neqenciya xwe dûr bike, ha ew nakê ye ê ku here felahê. Îca malûm e ev nakê mana wê me gote zehf fereh e. Xisûsen ew kesê ku hem emelê xwe, hem qelbê xwe, hem malê xwe ji temamê guneha, şirkê, neqenciyê, ji te re bêjim kufrê ji van teva bişo. Hinek alima gotine yanî mana tezekka gotine qed eflehe men tezekka we zekere isme rabbihî fesella gotine mana tezekka ku fitrê xwe bidin, fitr. Sedeqa fitrê got bidin û di pey de jî gotine ew fesella jî mana li mêja eydê ye. Yanî bi vî şekilî wisa maneke vî şekilî jî mufessira ji vê ayeta han re aniye. Îdî malûm e însan xwe bişo. Xwe ji temamê gunuh û neqenciya kufr û şirkê xwe bişo. Êdî malûm e ê ku însana paqij dike, tezkiye dike Rebbê alemê ye. Ji ber ku failê mutleq her ew e. Her Rebbê alemê ye ê ku însana paqij dike. Û Rebbê alemê riya paqijiya ku em xwe paqij bikin jî nîşanî me daye bi şexsiyeta pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam de. Te dît her wekî di sûrê Muddessir de got Rebbê alemê ya eyyuhel muddessîru qum feenzîr we thiyabeke fetahhîr we rucze fehcûr bî va ayetê hanekê Rebbê alemê em ê xwe çawa paqij bikin em bêjin riya wênekê bi ber me dixe di gelek ayetê Qur'ana pîroz de. Îdî ê ku însana tezkiye dike ê yekem Xweda ye. Xweda Rebbê alemê ji te re bêjim me tezkiye dike û riya tezkiyê jî ew nîşanî me dide. Malûm e Rebbê alemê riya tezkiyê nîşanî me de daye û em ê xwe çawa tezkiye bikin, em ê xwe çawa paqij bikin, ji me re mînak, ji me re nimûne û mestere, mamoste jî pêxember şandine, êdî mamosteyê me yê ku me paqij bike ew jî pêxemberê Xweda aleyhîsselatu wesselam e, her wekî di Qur'ana pîroz de jî ku hatiye zikirkirin estaidu billah Leqed mennallahu alel mu'minîne iz ba'ase fîhim rasûlen min enfusihim yetlû aleyhim âyâtihi ve yuzekkîhim ve yuzekkîhim Yani Rabbi Alemê dibêje me pêxember şand ji mumina re sond me me ji mumina me pêxember şand ew pêxemberê got ayetê Xweda ji wan re dixwîne û wanekê tezkiye dike. Yani tezkiye dike ji vê jî tê manê ku yani wezîfa pêxember aleyhissalatu vesselam tezkiya ummeta wî nake ye ku însana paqij bike, wan pak û paqij bike ji kufrê, ji şirkê, ji nîfaqê, ji cahiliyê, ji te re bêjim ji temamê neqenciya qelbê wan, fikrê wan, niyetê wan, emelê wan, em bêjin jiyana wan, jiyana wa ya malbata wanekê ya komelê û ez ji te re bêjim yanî bernama em bêjin bernama heyata wanekê ê ku ber wan dixe ku pêxemberê Xweda aleyhîsselatu wesselam ew ê çawa heyata xwe em bêjin biedilînin ha pêxemberê Xweda aleyhîsselatu wesselam bi vî şekilî ew ê ku tezkiye dike ê duyem Pêxemberê Xweda aleyhîsselatu wesselam e. Îdî eger însanek ku bixwaze bixwaze xwe paqij bike ya pêşî ew ê xwe li gor xwestekê xwe da got kîtaba wî Qur'ana pîroz de ji me re beyan kiriye li gor xwestekê xwe da û li gor sunneta pêxemberê xwe da aleyhîsselatu wesselam ew ê heyata xwe biedilîne ha ê ku wiha bike ew însan e ê ku xwe tezkiye dike. Malûm e yanî wezîfa pêxember aleyhîsselatu wesselam tezkiya însana ye û ê ku însan çawa xwe tezkiye bikin. Malûm e ê ku ê ku em bêjin wêrisê pêxember bin aleyhîsselatu wesselam ku îro em xwe em xwedê dawa wî nakêne lazim e em jî weke pêxemberê Xweda aleyhîsselatu wesselam em wiha bikin. Îdî Tezkiye yanî paqijkirin. Te dît Rebbê Alemê di Qur'ana pîroz dîsa sûrê Nazi'at de gotiye, Hel etake hedîsu Mûsa îz nadahu Rabbuhu bil wadil muqaddesi tuwa yanî ma gelo serpêhatiya Mûsa aleyhîsselam ji te re nehatiye ragihandin ey Muhammed aleyhîsselatu wesselam ji te re nehatiye dema ku Li wê wê newala pîroz, newala Tuwayê got, ji te re bêjim Rebbê Alemê jê re got, Îzheb îlâ Fîr'ewne innehu tagha fequl hel leke îlâ en tezekka we ehdiyeke îlâ Rabbike fetexşa. Got, got Rebbê Alemê jê got, Ey Mûsa, here bal Fîr'ewn, Ji ber ku ew bi rastî di zilma xwe de bi ser bi ser xwe ve çûye. Ha jê re bibêje ma tu divê ku xwe xwe paqij bikî, tezekka, tu xwe tezkiye bikî. Ha ez ê te berê berê te bidime bal Rebbê te ve da ku tu bitirsî. Ha Mûsa aleyhîsselatu wesselam emrê xwe da diçe ba Fîrewn dibêje ey Fîrewn ez te paqij bikim, ez te tezkiye bikim yanî ez riya tezkiye ez nîşanî te bidim. Ez te bibime ser riya heq, riya paqenciyê, paqijiyê, ey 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 Fîrewn, tu vê dixwazî were bikeve bin hîfz û hîmaya, em bêjin Rebbê Alemê. Yanî ji vê jî Rebbê Alem eger dixwazî xwe paqij bikî, ji van ehlaqê han, şirk û nîfaqê, em bêjin zulmê, dev ji te veka berde. Tezkiye tê wê manê ku tu heyata xwe biguherînî, Temamî di xwe biguherîn ji wan ehlaqê neqenc û nebaş ku xeyrî îslamî ne, tu tevveka biterikînî, tev ji te va berdî. Ya na teskîna we goma tu ra jî tu zibîkî sedlib û dusedlib û pêncsedlib hema tu tu bêjî subhanallah û elhamdulillah. Mana teskiyê ne ev e. Yanî tesbîh û zikir em ê bikin lê belê Rebbê alemê bi vaneke dixwaze ku em xwe paqij bikin ji temamê ehlaqê nebaş û neqenc. Ha, tezkiye ev e ku însan ji te, em bêjin bi temamê azayê xwe, em bêjin tezkiya çav ku li heramiyê nemeyzênê bi wan çava kelamê Xweda bixwîne, em bêjin ilmê Îslamê bixwîne. Em bêjin tezkiya serî ew e ku ferz kim ji bo pîreka be em bêjin yanî ji ji însanên namehrem re şanî wanekê nede, bi tenê ji helalê xwe re em bêjin şan şanê bidiyê de. Ji tezkiya qelb ew e ku em bêjin ji ji temamê niyetê nebaş malûm e qelb ciyê meqamê niyetê ye wî wênekê safî bike, xalis bike ji bi tenê ji hijjêkirina Xweda re, ji niyetê ji emelê qenc re ku wî qelbî paqij bike, tezkiye bike. Ha ew ê ku wiha bikin, ji te re bêjim ew ê bigihîjine felahê xelasiyê. Malûm e di vir de felah, xelasî, ji te re bêjim e roja xelasiya, roja axiretê ye, serfiraziya roja axiretê ye. Qed eflehe men tezekka we zekere isme rabbîhî fesalla. Ew ew ê ku serfiraz bûne kî ne? Ê ku xwe tezkiye dikin, xwe paqij dikin we We, yanî di vir de herfa etfê ye, dîsa ew digihîjine felahê, kîjan jî, We zekere isme rabbîhî fesalla, ew ê ku navê Rebbê xwe di bîr bîne û li mêj bike. Navê Rebbê xwe bîr bîne, we zekere isme zikir bike, zikirê ismê Rebbê xwe bike û ji te re bêjim û li mêj bike. Yanî ew ê ku here ji te re bêjim yanî li mêj bike û zikir bike. Malûm e di ser vê jî alima hinek ray anîna ziman we zekere isma rabbihî fasalla. Yanî gotine mana ku zikrê îsmê Xweda bike û li mêj bike. Gotine mana vê ew tekbîra îftîtahê ku em bêjine Allahu Ekber û pê re em li mêj dikin. We zekere isme rabbihî Allahu Ekber û fasalla li mêj kir. Yani gotina mana wê nakê ev e. Û vê jî gotina yani ev nakê ser tê wê mane ku tekbîra îftîtahê ferz e. Û dîsa hinek alima jî ji vê ayeta han gotine erê em tekbîra îftîtahê em dikin em ne mecbûr in bêjine Allahu Ekber yani vê lafzê bêjin. Ji xeynî vê jî nav nedî navê dî Xweda em karin wa jî zikir bikin ji ber ku di vir de navek navekî xisûsî ji ber ku nehatiye zikirkirin. Yani ev nakê ji gotine caiz e. Hineka jî gotin ev nakê tekbîrê tekbîrê ji te re bêjim eydê ne. Ve zekere isme rabbihî fesalla û dema ku însan ji te re bêjim çe li mêjê tekbîrê eydê bîne û pey re here li mêj bike. Bi vî şekilî jî hineka gotine yanî mana wê nakê bi vî şeklî ye. Hineka jî gotin we zekere isme rabbihî fesalla yanî gotine di vir de mana we zekere isme yanî serê sûra de ku em bêjine Bismillahirrahmanirrahîm û malûm e ew fesalla jî ew ê ku li mêj dikin mana vê nekê malûm e ê ku zikrê xwe da dikin. Gotin hineka jî gotine bi vê maneyê jî tê. Hineka jî gotine fesalla di vir de mana dua ye. Yani însan rabe ji ji bo hewceyiyê xwe yî pêdiviyê xwe yî dunya û axiretê ji Rebbê xwe re dua bike. Hineka jî gotine vê mana hanekê wisa lê xistine. Lê belê dema ku em vegerine ayetê tê de gelek mane ji van ayeta re hatine gotin. Dema ku em vegerine ayetê Rebbê alemê tedî me got ew ê got qed eflehe men tezekka. Yanî ew ê ew ê serfiraz bû ew ê ku xwe paqij bike. Îca em ê xwe çawa paqij bikin? Bi van her van her du xisûsiyeta Rebbê Alemê riya paqijiyê nîşanî me dide. Em ê xwe çawa paqij bikin? Riya teskiyê çi ye? Got riya riya teskiyê ew e ku zikirê xwe da were kirin. Malum e zikir mana wê fera e. Mesela zikir yanî di Qur'ana Kerîm de ji bo Qur'anê jî tê zikir tê gotin, ji bo limêjê jî zikir tê gotin. Gelek manê wê neke hene. Tiştê ku Xweda bîra me bîne, tiştê ku Xweda jê razî be. Yanî emrê wî, qedexeyê wî nake. Em her tiştê ku mesela Xweda me bîr bîne, me bigihîjine riya Xweda, me ji heramê wî, ji gunehê wî dûr bike. Ev tev tê tê tên gotin zikir. Malûm e îbadet jî dikevine bin zikrê de. Xwendina Quranê jî bin zikrê de. Tev vek zikr in yanî. Em van tev veka ku em vanekê bikin. Û xisûsen di vir de jî mana li mêjê ser li mêjê di vir de hatiye xisûsen ve zekere isme rabbihî û pêr pey re jî fe fesella. Malûm e di hedîsekî de pêxemberê me aleyhissalatu vesselam gotiye roja qiyametê dema ku însan were kişandin hîsabê Emelê yekem ku Rebbê Alemê ji însana bipirse limêj e. Eger ku limêj baş be, ji te re bêjim ewan emelê dî jî kêmasî hebin bi wê limêjê tê temamkirin. Tê carin ev bişkokê gumlekê însana bişkok. Tu bişkoka serî ku te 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 em bêjin çep te girê da, te te çep te te ew kir heta xwe re ya tev çep diçin. Yani wisa şaş diçin. Şaş diçin. Yani got ev neke te rast kir ê ji tev rast çê dibin. Îca serê emela li mêje. Yani Rabbi alem bêje li weke bêjin yani însanekî ku qenc be li mêja wî meyzên. Yani çawa ku li axiretê ev neke ji me re miqyas e, mîzên e, her wiha li dinyayê jî wiha ye. Eger em bizanibin Rabbê me ji me re bêje dibêje mêj yanî li dinyayê jî Ji te re bêjim em li mêja însana meyzênin. Eger li mêj bikin ev însan em ê şehdebûna qenciya wî nake em ê bidin. Yani te carna hinek însan ji hineka dipirsin bi falanka şew dibara li mêja xwe dikê. Dema ku dibêjin mêja xwe dikê di fikrê wî însanî de ev însan yani wisa em bêjin em bêjin yani ji qenca tê xuyakirin bi li mêjê tenê. Li ber mêj tenê ne bas e. Malûm e meqseda li mêjê ne ew e ku me însan bi tenê wan hereketê herekatê li mêjê bike. Malûm meqseda li mêjê ku însan ji neqenciya ji xerabiya dûr bike. Ji malûm ew li mêjkirin dibe mînak ji însana re, dibe em bêjin dibe delîl. Carna xisûsî mesela gelek birayên me hene carna tên mesela ji me dipirsin dibêjin ka falan keso çawa ye em ê qîza xwe bidinê de mesela. Em bêjin re falan kesî em nas dikin tê camiyê ehlê camiyê li mêşike em wî bi qenc dizanin. Yani heta hedîseke pêxemberê Xweda aleyhi selam heye. Dibe ew kesê ku hûn bibînin diçe mizgeftê û tê şehdebûna îmana wî bidin. Ku ev însanê han însanekî mu'min e. Lê belê însanê ku nehat be camiyê em ê çawa bizanin ew însanê ha çawa ye? Însankî baş e, neqenc e. Em camêr nas nakin. Em dizanin dizanin kî ye. Tê carna hinek însana têne mizgeftê. Me di heyata xwe de me mêrik nedîtiye li camiyê li mizgeftê. Tu bê têne mizgeftê û dibê seyda dibê ka ji cemaetê re bêje bera heqê xwe helal kin. Îdî malûm e mela jî dipirse dibê cemaet dibê hûn falan kes û çawa dizanin? Dibê em baş dizanin. Na wela em nas nakin camêr. Em camêr nas nakin. Baş e, qenc e, em camêr nas nakin wela. Rojekî camêr me li mizgeftê nedîtiye em ê çawa me ez ê çawa bizanim? Înan bikin, bawer bikin, ez cikî mela bûm, zilamek li hemberê camiyê mala wî hebû, rehmet kir, evî însanî ewqa sal min melatî kir, rojeke bi tenê, rojeke bi tenê min nedît ku ew însan hate mizgeftê, subhanallah. Û rojekî wela got rehmet kirî. Ê ka ez ê ji vî însan ez ê bêjime çi? Ha ez ê bêjime çi? Ez ê bêjim çawa ez ê bêjim ba ez cambêr nas nakim. Cambêr nas nakim. Û pirsgirêkeke di jî carna ji hinek hene ferz kim mesela ew kê vebû wisa dibê ji qîzê xwe re hanî yek mesela qîzê wan a kê dibê falan ew çawa ye? Ya dibê wala bavî 5 weqt li mêjê. Dibê kurik çawa dibê re bavê wî nake, roja wî bi serî wî nake. Bi falan kes şahid bê bavê wî nake çend cara. Çavê çavê bavê min, çavê birayê xwe, kurê diya min, seydagê min kurê diya min. Ez te ez xort dipirsim, tu ji min re dibêjî bavê wî wisa ye. Ya ez qîza xwe ez didime kurik, ez nadime te. Ez ji xwe re ne li mirova digerim. Ez ji xwe re li zavakî go qenc û mu'min be li şere bêjim ez li wî digerim. Însan ew zilam wisa dibêje. Ez wiha digerim tu li behsa bavê wî me dikê. Bavê wî nake yanî çi îşê min bavê wî ketiye. Erê bavê wî nake wisa baş e lê belê mesele kurik e. Û tiştekî dî jî ev nake zehf zehf dibe ez ji vê jî ez zehf aciz dibim. Hinek birane me hene zehf qenc in. Xwedê ji we razî be. Zehf fedakar in, ji dawa Îslamê re, malê xwe, canê xwe, her tiştî didin. Zarokê wan neqenc in. Diçin qîzê xelkê dixwazin. Çawa diçin qîzê xelkê dixwazin, ew jî li bavê dibe. Kurê falan keso ye, tamam. Mêrik jî nabêje kurê min wisa ye. Nabêje. Ev tiştekî zehf nebaş e. Tiştekî pîs e. Tiştekî pîs e. Ji bo ji te re bêjim pîsîtiya kurê xwe dirû huzura te tu rabî qîzê xelkê te heyata wan mehf dike heqê te heye. Wellahî ev heram e. Wellahî ev guneh e. Ku tu qusûrê nakê tu veşêrî. Şer'en jî guneh e. Pêxemberê Xweda aleyhîsselatu wesselam ti carî eyb û qusûrê însanan negotiye, nedaye rûyê wan ekê. Di mesela zewacê de dema ku jê pirsîn gotiye wela wisa ye. Gotiye. Gotiye pêxemberê me. Çimkî ev nakê heyatekî tê pê ve bî. Ji Xwedê ve ne gune ye tirabê qîzê xelqê bixê agir de. Wellahî gereke însan nebêje. Wellahî însanekî muslimanê mu'min gereke vî îşî neke. Xwedê ji we teva razî be. Ê ku wisa dikin we dît jî ji xelkê re bêjin. We dît çûn ser cilka însana. Bere kî bi bere bibe. Însan kî çiqas qenc bi bere bibe. Çûn beriya ku ew here telefonekî bidine wî camêrî bê wela bê ku hat qîza xwe nediyê de. Xwedê ji te razî be. Qîza xwe nediyê de ev însan erê rast e însanekî qenc e kurê wî nake wellahî ne qenc e û ne qenc e. Çima tu dibeşerî? Çima tu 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 qîzê xwe dixî agir agirê kurê xwe de? Ji Xwedê ve guneyê wî. Û pey ji pey re piştî çend mehê dî wa diberdin ê ka me çi fehm kir? Me çi fehm kir? Ji kurê te ne baş bere kurê te wala ez ê bizewicînim. Tamam bizewicîne birayê min. Her yek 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 weke wî bibîne. Çima tu qîzê me tu dixî agirê agirê xelkê de? Ji bo çi? Xêr e. Bavê wê nakêt meycenê daye medresê û ji te re bêjim xwendiye û bûye îcaze standiye û hafiz e û ji te re bêjim alim e û gereke tu wê nakê bidê yekî yekî himkufê wê nakê got em bêjin emsalê wê be ji te re bêjim got ew jî rabe bikeve kêleka zilamê xwe de û xizmetê bike. Tu herî bidî wî pîsê însanê got li mêj nake û rojî nagire û tu ew ke û tu heyata wê mehf dikê ji Xwedê ve negune. He? Xwedê ve guneyê wî. Ê ji Xwedê ji we razî be. Kî vê kir yanî qebûl nekin û ji te re bêjim û eger hûn bizanibin her ji bavê we re bêjin. Bê ev ev însanê han wellehî kurê wî nakê wisa ye wisa ye wisa ye qîza xwe nediyê de. Ew insan bê qîza xwe nediyê de. Û yanî gerek gerek însanê misliman jî wisa be. Yanî ji te re bêjim yanî tiştê xwe neveşêrin. Kardeşim yanî wa Rabbê Alem di Qur'ana Kerîm de dibêje Nuh aleyhisselam kurê wî muşrik e. He? Rabbê Alem Daraballahu meselen lillezîne keferu imra'ete Nuh ve imra'ete Lut kaneta tahta abdeyn min ibadina saliheyni fexanetahuma felem yughniya anhuma min Allahi şey'en ve qîle idxulen nara ma'ad daxilin. Rabbê Alem bêje dibêje Nuh û Lut bê pêxember bûn Lê belê jinê wan muşrik bûn. Weqîle idxulen nara me'ed daxilîn. Me gote bikevin agir hûn ji wan wan got kevin agir de. He? Yani jinê pêxember e. Lê belê muşrik in. Yani yani em naxwazin ku kurkê birayê me bikevine riyên neqenc de, riyên nebaş de. Ev ê ez bêjim ew ê ku werîsê xwe qetan îca hew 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 veger. Ha carna hinek birayê me hene mîsalen Zarokê wan ket kevin riya pey re tobe dikin baş bin ser çavê me. Yanî tobe derê tobe vekiriye. Lê belê evê ku ji wa re bûye ahlaq îdî ji wan re başî tune ez ji wa re dibêjim. Eh. Îca em ayeta wisa tek dubare bikin em sohbeta xwe bi dawî bikin. Ayet gote çi? Ku qed eflehe men tezekka. Bêguman ewê ku. Xwe paqij bike û zekere sme rabbîhî, navê Rebbê xwe bi bîr bîne, zikir bike û fesella û li mêj bike ha ewnekê çi ye? Qed eflehe, ewnekê serfiraz bûye, ewnekê gihîştiye felahê, gihîştiye xelasiyê. Gelî temaşevanên hêja û guhdarên ezîz, em dîsa hatine dawiya bernameya xwe, heta bernameyekê din bi hev re bin, bimînin di xweşiyê de, emanetê xwe dabin. Em ji hêviya dua dikin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.